Belê li ser rewşa Efrînê jî radiwestin temaşevanên birêz niha çalakvan Mistefa Şêxo ji Libnanê tevlê me dibe. Birêz Mistefa hevdema te baş be. Em ê ji rewşa giştî ya Efrînê dest pê bikin. Eger li gorî zanyariyên berdestê te rewşa Efrînê bi giştî çawa ye? Ez ji bo hejar mamosteyê. Ser çava. Belê ev ji roja yekemîn heya niha binpêkirin heye. Lê ne bi wê wetîra berê ne mîna berê. Yanî roj bi roj kêm dibe. Lê qut nebû yanî dawî nehatî. Belkî niha raporê jî xuya kir li Kibîşînê gundê Kibîşînê çawa kirin û li Ereb Wêranê. Û niha jî îro Arif Hemdûş ji gundê Kefircenê derê Ezazê li ser navenda ew rêbenda ew ê navê wê ji Haciz Şat li ew Ezazê hatibû dîsa girtin ji yalê Tirkavan. Ji berî wê ji hê giçê hatibûn girtin û berî wê jî ciwan hat girtin îro vê nîvroyê hat berdan ciwan Mihemed Yûsif ji gundê Ereba dest jê berdan. Yani roj bi roj heye lê ne mîna berê. Birêz yanî piştî ku ji ber gelek çalakvan dibêjin piştî ku biryar derheqê Ebû Emşa û çend serkirdeyên din hat stendin ew jî dûrxistina wan ji postên wan êdî rewş li bajarê Efrînê baştir bûye kiryarên komên çekdar kêmtir bûye. Gelo heta çi radeyekê ev yek rast e û em bêjin kiryar kêm bûne? Belê belê rast e ji berê berê ew fesaîla dibirin dibirin cem emniyat de. Emniyat de jî lêdan û kuştin û êşkence û hemî tezîb dikirin bi bi ê êşkence kirî re. Ê niha mixabin yanî yanî mulaheze ke hemî ê tên girtin bi destê şerta eskeriyê, şerta medeniyê yan îstîxbarat e. Yanî dewrê emniyata hat kêmkirin. Ji ber ku emniyat Hemî hepsê wana cihê îşkenceyê wana cihê tezîbê û lêdanê û tiştên qirêj bûn. Lê vê dawiyê ew kara girtinê ji dest wan hat girtin. Baş, ji ber ku Ebû Emşa li Şiyê di dima ev grûpa çekdar. Yanî niha li Şiyê rewş baş e û li gund û navçeyên din jî hindekî kiryar kêm bûne. Belê, belê ew wan got ji berî vê bi di heyva me re gotin em kanin Ebû Emşê kanî bin hemî qadit fesaîlên Efrînê wana perwerde bikin wan wan terbiya bikin ji ber wê kiryarin dikin. Lê mixabin li Şiyê va di çend roj in zêdetir kiryarin ne baş tên kirin ew dizînê mala ew dizîn tên kirin bi hîvarê malên Kurda tên dizin. Û elektrîk, kehrebe li ser sê roja li ser şiyê tê hat girtin. Ew jî ji yetama sêwiyên Ebû Emşê mane wek Ebû Ehmed yek vê re dibêjin yek Ebû Mehmûd di emniyatê Emşat berê de yek Waîl Mez Ebû Waîl Mizan e. Evna kerebê qut dikin ji xwe re dibin û li ser mentiqê qut dikin li ser nahiyê û qezdî we dikin û dizî jî bi destê wan e. Ji ber ku mane bêjin gava Ebû Emşê hebû kehrebe jî hebû. Û dizî ji tune bû yanî ji ber girûçkê spî vekin bi êv emşê. Ew zahîra gelek munteşî yanî velakirî niha. Berî vê bi du roja yanî duho pêr lijnak komend komîtik çûbû gundê Qermîtliq wan soz dabî sivîla medeniyên Kurd gotibî mafê we li vi derê lijnak were çêkirin never lijne li qanûnê û lijne li maliyê her du ki werin vekirin heqê we çiqas hatî birin ê we were vegerandin. Taban bi hêvîn yanê bes ya milet hîn bi tirs e. Yani ev komîteya ku tu behs dikî hîn nehatiye avakirin? Belê hatiye avakirin. Hatiye avakirin. Ew ameden û cahêzin e lê hîn dest bi kar nekirine. Bi me re gotin bi me re gotin me cahêz kirin û heta navê wî jî gotin navê wî çi ye ê dest teslîm bibe. Got ger ku çû Efrînê em ê pêwendî li gel we bikin û mila sivîl herin. Ji xelkên sivîl pêk tê ji ji kê û kê pêk tê? Evna ji qeda el eskerî ne û ji mihamîne ne ê girêdanê bi el lijnê sulasiyê hatî çêkirin ew lijnê sulasiyê îdafetan lijnê ridil mezalêm. Ev hatin çêkirin û xelk vê dawê dawiyê de tu belkî min we bîst û carek din dibêjim min berê jî min gotî gelek vedigerin şiyê yanî min xelkê vedigerin şiyê lê malê wan teslîm nakin ev mişkile ye yanî ev Baş li ser axaftina te ji xwe ji xwe em bêjin gelek çalakvan dibêjin. Bi belge jî ew kesên ku vedigerin şiyê bi taybetî ew ku min got piştî biryara dûrxistina Ebû Emşa ji posta wî êdî xelk em bêjin sînorê tirsê şikenandin û vedigerin ser zêdên xwe. Dema ku ew kes vedigerin vekolîn gel wan nayên kirin û mal û milkên wan jî ji bo wan têne vegerandin. Ev yek Bi xwedê mamosteyê çi heca rastiya wê heye? mamosteyê heca berê berê mamosteyê heca her vedigerî malbetek vedigerî ji 3000 kaxet heyan 3500 dolarên Emîrkî ji wan distand. Yanê heya ê tewr başin di dema Ebamşê de hukum kirî re destî şiyê bû yanê li ser Belê. silta bû. Tekoşîn Fewzî Daxlî û yek vê re dibêjin Esed Galo Yekî 3000 yekî 3500 da. Gava ew ezil kirin ew dûr xistin niha çend mal ve dibe gerîn yekî frang neda yek dolar nedan. Li ser vegerandina mal û milkan mebesta min vegerandina mal û milkên wan. Mal û milkê wana mal û milkê wana mixabin yek ji wan heye vê re dibêjin Ebu Ehmed Emniyatê Ebu Ehmed Şêbê berê ew malê wan nadê. Taban me ew xeber da li jinê me got ev malê Kurdan lê nazivirînin nadin wan û venegerînin. Wan jî soz da me ku em ê rakin Xurfet Elazm û em ê vê meselê, vê mişkilê ji we re hil kin û nabe gerek malê her kesî were vegerandin. Baş e birêz Mistefa em ê li ser pêla vegerê em ê bisekinin. Ji xwe pêla vegera derbederên Efrînê bo ser zêdên xwe her nehatiye rawestandin lê hindekî kêm bûbû di demekê de. Piştî ev biryar ezla Ebû Emşa ji posta wî niha pêl çawa ye? Xelk rojane vedigerin ser zêdên xwe? Ma, mamoste ez ez li Libnanê me roj bi rojê vedigerin. Yanî îro malbet dîsa çûn. Baş, Çend yanî roj din dîsa di derin. rojê Yanî de, di, di vegerandin rojê de çend malbat di rojê vedigerin li gorî zanyariyên ber destê we? Yanî mamoste hêja ger gi rojê pênc vegerin, pênc malbet vegerin, pênc malbet rojê vegerin, derbî sa, rojê salê ki Bi hezara dikeve yanî vedigerin. Ev jî bi xwe serkeftinek yanî întîsarek e ger em vegerin ser axa xwe. Roj bi rojê vedigerin pênc, deh, şeş, carna yek, carna tune lê lê muedel neke dirî pênc malbeta, çar malbeta roj bi rojê vedigere wek têkiliyên men bi bi Efrînê re hene. Roj bi roj hene. Malbat vedigerin ser zêdên xwe Ne kêmtirî, ne kêmtirî wê, ne kêmtirî çar pênca vedigerin ser xaka xwe. Belê. Zor spas ji bo yê çalakvanê sivîl birêz Mistefa Şêxo ji Libnan til gel me bû zor spas li ser zanyariyên te.